Heyva heft berev du mahê ve çît, lê hêşta mûçexorên herêmê çaverêy mizgîniya hatina mûçê heyva şeş dikin. Çavê hikûmeta herêmê jî li destê Bexda ye. Gotina wezîrê darayiyê herêmê ku gotiye êdî bila xelk daxwaza mûçey ji Iraqê biket, karvedanên mezin dîp xwe dayînan. Beşeke hevwelatiyan jî dibêjin, herêm ya mirawixê diket û nevêt rêkeftina wê digel Bexda cêbecê bît û Bexda jî mecbûr nîne dahatê Besra bidete Hewlêrê. Herêmê û berpirsêt fasidêt herêmê ekîd pê xweşhal nabîtin ev rêkeftina henê bi diristahî rêve biçîtin û wezê alemê xweş bîtin û pare bi diristahî bêtin. Sibehî alem hemî bêjtê hê eve çend sal bû hewa ev zilma li me dikir hema hewa zîdir wekî ba. Ne wa divêt welê bikin ne xweştir lê bibêt. Dewal xelkî bikin bêjin ne wela hema bila wekî berê bîtin û ev gaza henê destê hewa de bîtin firoşin. Yanî ya ji min ve herêm her dê Arîşa ixtetirêkê da da çi rêkeftin çênebin û ya di jî xelkê herêmê jî heqê heyî bêjte te tu çi tişta û baja û va tişta ji me nexwaze ew Bexda navbeyna we de ya bila ew bêj me bixwazin ka çawa em ratibê xwe lazim e em ji Bexda bixwazîn. Yanî heta vê gavê arîşa bûça nehatiye helkirin an nehatiye çareserkirin û nehatiye çareserkirin jî. Çimkî bûç seyda Her yekê li berjewendiya xwe digerîtin. Seyda heke ez çine demev Bexda, Bexda ne mecbûr e bi min dabîn biketin. Bexda ne mecbûr e dahatiyê Necef û dahatiyê Kerbela û dahatiyê Mîsil û dahatiyê Bexda û dahatiyê Besra hemî heke em bîjin Wezareta Darayê kom bibîtin û çinîka Wezareta Darayê hema mûçê Herêma Kurdistanê firêketin ser belaşê. Xelkek nefsiye neyê mirtah e. Wextê mûçê te nehêtin dê te dê te arîşe li gel mal hebin, dê arîşê komalatî çêbin, dê civakî çêbin, dê xêzanî çêbin, dê xêzan jêk vebin. Aborînasek jî dibêjît herêmê amade nîne hemû dosyeyên dahatê navxweyî û badeka naftê û lîsta mûçexorên herêmê radestî Bexda biket û partî jî neşêt bêy Enqere hîç biryarekê bidet. Hikûmeta herêmê ji bilî dahatê neftê, dahatê navxweyê teyn, dahatê av û karebê teyn, dahatê rusûmatê teyn. Yanî meqûl nîne tu du heyva de tu neşî hema nîva mûçeyê bideyî an her çi nebît yê nîva van wezareta bideyî. Heqîqet ku hikûmeta herêma Kurdistanê ya amade niye hemî du seyed fermanbera û navêt wan û melefê petrolê û kêşe û xîlafatê ser yasa neft û xazê hemî bi temametî radestî Bexda biketin. Eve nîşanê wê yekê de bi heqîqet ku ew layênê zal bi ser hikûmeta Herêma Kurdistanê yê berhevnîn e bêyî Enqere bişêtin biryara dûmayîkê bidit. El hemû kawdanan hikûmeta Herêma Kurdistanê qerên xweşxelkî dixwazît û bacê disapênît. Lê di beramber de berdewam kêşe bo mûçê fermanberên herêmê dirust bît û mûçe gîrot bît. Ev gotina wezîrê darayiyê herêmê jî bît êdî nabît xelk daxwaza mûçê ji wan biket. Amed Rîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Dihuk.